Tora Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku rejîma Sûrî ji destpêka şoreşa Sûrî ve di adara 2011an de ta adara 2023an zêdetirî 22,000 zarokên Sûrî kuştine. Jê 190 zarokî di bin îşkenceyê de canên xwe ji dest dane. Her wiha zêdetirî 5000 zarok li ser destê rejîma Sûrî hatine windakirin. Duh di raporteke xwe de Tora Sûrî ya Mafê Mirovan tawan û binpêkirinên rejîma Sûrî der mafê zarokên Sûrî de diyar kirin. Li gorî raportê zêdetirî 22,981 zarokî li ser destê çekdarên rejîma Sûrî û milîsên hevalbendên wê hatine kuştin û rêjeya herî mezin di topbaranên rejîma Sûrî ji avahiyên niştecîbûnê, dibistan, bazar, park, kamp û navendên tenduristiyê de canên xwe ji dest dane. Her wiha zêdetirî 3691 zarok hatine girtin û windakirin, jê 468 keç in. Ji alîkî din ve rejîma Sûrî ji bo leşkerkirinê di nav rêzên xwe û milîsên Îranî û Iraqî û Libnanî û Filistînî de zarok revandine û zêdetirî 1425 zarok di nava çekdarên rejîmê de hatine leşkerkirin, jê 67 zarokan canên xwe ji dest dane û 86 zarok di nava milîsên Îranî de hatine leşkerkirin, jê 24 zarok hatine kuştin. Ji alîkî din ve rapor diyar dike ku rêjeya zarokan di encama topbaranên rejîmê de li bakur rojavayê Sûriyê û derbiderbûna welatiyan 46 ji sedî ye ji rêjeya giştî ya derbideran û di rewşên jiyanên yên zehmet de dijîn. Her wiha rejîma Sûrî ji destpêka krîza Sûrî ve 1199 dibistan topbaran kirine û zarok ji derfetên xwendinê bêpar kirine.